Baş, min bêriyê kiriye ez behsa pirtûkan bikim û ji bo vê yekê ez dixwazim îro li ser romanekê biaxivim ku yek ji romanên herî girîng di nav pirtûkên îngilîzî yên rexneya siyasî de ne. Times ev pirtûk wek yek ji pirtûkên herî baş yên ku di navbera sala 1923an û sala 2005an de hatine weşandin hilbijartiye. Dîsa jî ez dixwazim bersiva sê pirsan bidim. Ya pêşî, pirtûk ya kê ye û kengî hatiye weşandin? Ya duyem, mijara pirtûkê çi ye? Û ya sêyem, çima ev pirtûk wisa girîng e û çima ez ji we re pêşniyar dikim? Pirtûka Çewlika Heywanan an jî bi îngilîzî Animal Farm, George Orwell nivîsandiye. George Orwell navê wî yê rastî Eric Arthur Blair bû û ew rojnamevan û nivîskarekî îngilîz bû. George Orwell bi têbînî û rexneyên xwe yên siyasî û çandî jî gelekî bernas bû û yek ji nivîskarên herî hezkirî di wêjeya îngilîzî ya sedsala bîstan de bû. Du romanên George Orwell hiştin ew gelekî li cîhanê bi nav û deng bibe. Yek ji wan romana 1984 e û ya din jî romana Çewlika Heywanan ya ku ez îro li ser diaxivim û ku di sala 1945an de piştî ku Şerê Cîhanî yê Duyem bi dawî bû hat weşandin. Lê gelo ev pirtûka bi nav û deng çi ji me re dibêje? Em werin ser xala duyem. Mijara pirtûkê çi ye? Romana Çewlika Heywanan ji xwendevanî re dide xuyakirin bê çawa şoreşeke ji bo dadmendiya civakî dikare were pûçkirin eger bê sexberî û sermiyan bimîne. Orwell bi xwe gotiye ku di vê pirtûkê de êrîşî Stalînîzmê dike û ku ew bûyerên vê pirtûkê bi wan bûyeran ve girêdayên ne yên ku hiştin ku di sala 1917an de şoreşa Rûsyayê were lidarxistin û wekî din jî bi wan bûyeran ve girêdayiye yên ku di bin desthilatiya Stalîn de çêbûn. Pirtûka Çewlika Heywanan bi xwe li ser serhildana hin ajalan e ku li hemberî ferwerdariya xwediyê xwe radibin û şoreşekê li dar dixin. Xwediyê wan jî ji tirsa direve û ajal tenê dimînin an ku şoreşa wan bi ser dikeve. Di destpêkê de ajal hemî bi rewşa nû gelekî kêfxweş in û hin beraz jî xwe kirine rêberê şoreşê û rêberê çewlikê û her tiştî kontrol dikin. Lê belê hêdî hêdî pirsgirêkek diyar dibe. Bo nimûne beraz hemî xwarina xweş û baş ji xwe re dihêlin û ajalên din birçî dimînin. Yan jî dihêlin ew ajalên din bixebitin û biwestin û ew jî tiştekî nakin. An ku ew beraz zordestiyekê ava dikin ku ji ya berê hîn xirabtir e û hemî ajalên ku li hemberî vê zorbaziyê radibin tên kuştin. Hin ajal roleke girîng dilîzin. Bo nimûne yek ji berazan metaforek e ji bo Stalîn, yekî din jî ji bo Karl Marx yan Lenîn û yekî din jî ji bo Trotsky. Hevokeke gelekî girîng li gor nerîna min di vê pirtûkê de heye. Dibêje, hemî ajal weke hev in. Lê belê hin ajal hene ku wek hevtir in ji yên din. Em hatin ser xala talî, xala sêyem. Çima ez vê pirtûkê girîng dibînim û çima ez xwendina wê pêşniyar dikim? Gelek sedem hene lê min sê hilbijartin. Yek ji sedeman ew e ku pirtûk sivik e an ku zimanê wê ne zor e. Hevok kurt in û peyvên wê jî ne zor in û gelek caran hatiye gotin ku zarok jî dikarin bixwînin. Sedema duyem jî pirtûk kurt e. Pirtûk ne gelekî dirêj e weke ku hûn dibînin û her dem li ser mijara xwe ya sereke dimîne. Sedema sêyem jî alegorî an ku metafor tê de gelek in û bi taybet ji bo wan kesên ku zanyariyên wan yên dîrokî hene û ji wan fêm dikin wê gelekî ji vê pirtûkê hez bikin. Belê min ji bo van sedeman û ji bo gelek sedemên din jî ji vê pirtûkê hez kir. Ez hêvî dikim ku hûn jî dest bi xwendinê bikin eger we hîn nexwendibe û wekî din ez dibêjim gelek gelek spas û bimînin di xêr û xweşiyê de.